Di ahengeka cemawerî de bi helkefta serkeftina karnameya partiya wê li referandûmê, Serokwezîrê Tirkiyê Erdogan dengdana referandûmê bi destkefteka dîrokî nav bir. Her. Hizra tepeserkirina xelkî xisar bû. Ev şeve hizra wergêran leşkerî xisar bû. Ez dibêjim ji wan kesa pîroz bît yêt ku xebat bît demokrasiyê kirî dijî wergêranê leşkerî. Em serkeftîn bo ladana mafê parastina wan kesên berpirsyar beramberî wergêrana. Li pêş referandûmê Birêz Erdogan berdewamê digot ku pakêta reforman bi armanc ji bo qetandina tayê Tirkiyeyê bi rabordiya leşkerî. Destûra niha li sala 1982 ji layê leşkerê ve hate amadekirin, piştî li darbeya sala 1980 hate ser desthilatê. Li gor yek ji 26 reforman leşker dikevte bin kontrola dadgehên sivil. Jimareka rêber û wezîrên derve yên Yeketiya Ewropê xweşhaliya xwe biramberî encamên referandûmê ragihandin. Tirkiye bi zavê dike bibe endam di Yeketiya Ewropî de. Belê du partiyên serekî yên opozisyonê li Tirkiyeyê dibêjin ku ew reform dadgehê têxine jêr kontrola hikûmetê. Şeqama Îstiqlal êke ji binavûbangtirîn şeqamên Îstenbûlê û di wê şeqamê de jêk cudayiyên nêvbera welatên Tirkiyeyê hêşta berdewam in. Tayyip Erdoğan'ın dürüst. Ez wiha bawer dikim ku Recep Erdogan yê dilsoz û rastbêj e, min got bila bo dengdana giştî û dê herdem piştevaniya wî kem çunkî li dû vê sîstema nû ez bawer dikim ku ew hemî kesê di wergêrana dikin dihêne ji nav birin ji ber hindê min got bilê. Maybe Turkish Republic. Renge Komara Tirkî bête bibîte sîstemeka îslamî ne ku sîstemeka wekheviyê vica tiştekî gelekî xirabe bû me. Bad situation for us. Şarezayên siyasî dibêjin ku sedemên jêgnegiriyê rehên îslamî yên partiya desthilata AKP'ê ye û reng e ku ev gorankariye bibine gefe ji bo komara sekular a 87 salî ku ji layê Mustafa Kemal Atatürk ve hatiye damezrandin. Serokwezîr Erdogan pêgiriya encamdana reformên zêdetir e ji wan qanûna bingehîna nû Şarezayê siyasê Cengîz Aktar ji Zanîngeha Baxçeşehir dibêje ew prose teviye bi zûtirîn dem dest pê bike. Tiviya destûdarekê dan û standina û yek dengiya niştîmanî peyda bikeyn da bizanîn ka baştirîn rêka civakî çi ye ku welatî beriv demokrasiyeka dirust bibeyn. Wê referandûmê hêzeka xurt da hikûmetê ji bo encamdana gorankariyan û helwêsta AKP'ê bihêz kir berî hilbijartina giştî ya sala bihêt, belê di heman dem de jêk cuda yên siyasî li Tirkiyeyê berdewam in. Ev raporte ji Dengê Amerîka li Washington hat pêşkeşkirin.